Eve xwebexşên biyanî ne û welatê xwe bi cih dihêlin û qesta Herêma Kurdistanê dikin, ji bo wê çendê şerê çekdarên Dewleta Îslamî bikin û nehêlne di nav axa Iraqê û Herêma Kurdistanê de. Her ji destpêka hatina DAIŞ, dehan çekdarên biyanî wek xwebexş qesta nav rêzên hêza Duwêx Newşa kiriye ku ev hêze li deşta Mosil hebûna xwe heye û ser bi Parta Niştîmaniya Aşûrî ye. I am from Texas, USA. Ez xelkê Texasa Emrîka me û 31 salî me. Xwebexşekî Emrîkî me digel hêza Duêx Newşa. Ez hatime ku şerê DAIŞ'î bikem û hindî ez bikarim ji wan bikujim. Min nedikarî li malê bimînim û ewa li vêrê bi ser Krîstiyan û xelkê dî dihê temaşe bikem. Hêvîdar im ez şarezayiya leşkeriya xwe bi kar bînim. I am from France. Ez ji Fransa me 26 salî me hatim da ku tevî hêzên Krîstiyanan şerê DAIŞ'ê bikem da ku xelkê hemiyê ji DAIŞ'ê biparêzîn. I'm 24 years old. Ez 24 salî me ji eyaleta Missouri ya Amerîka. Sedema hatina min bo parastina civaka Xristiyan e û ez dixwazim alîkariya mirovên li vir bikim. Her wesa ev xwebexşên biyanî her êkê peyameka cuda heye ji bo çekdarên DAIŞ bi rêka çavikê kamîra dengê Amerîka wesa dene diyarkirin. Mostly I do more action than talking. Bi piranî ez kar dikem li ciyatî axiftina wek DAIŞ. Eger ez tiştekî bêjim ew e ku avrekî li xwe veden çunke hêza Duêx Newşa ya dihêtin bo kuştina hewe. Ew Xwedê nenas in. Eger wan Xwedê nasîba ev tawane nedikirin û em dê agirê cehenemê înne pêş çavên wan. I don't have a special message but I. Çu peyamên taybet nîne lê bi tenê dixwazim bêjima wan Duêx Newşa hatin wiha ji xwe hebe. Be careful. You could say I've got. Min gelek peyam ji wan re nîne lê tenê ez dikarim bi çeka xwe peyama xwe bigihînim wan. Diyarda hatina çekdarên biyanî wek xwebexş ya berdewam e. Lewma îro li baregayê Parta Niştîmaniya Aşûrî dehan çekdarên biyanî berheviya xwe kiriye ku biçine berokên şerî. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.